Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Belê bawermendên hêja, aşiq û evîndarên klasîkên miletê xwe, Me got înşallah em ê carek dî Mem û Zînê bi tertîl bi tertîb bixwînin înşallah û kesê bixwaze teqîb bike bi îmkanek welê ne dirêj û ne kurt. Şeklek wesat nêvhincî em ê bixwînin înşallah. Sermaye sernameyê name namê Allah. Bê namê wî natemam e wallah. Ey metle'ê husnê işqibazî, mehbûbê heqîqî û mecazî. Namê te ye lewhê nameya eşq. Ismê te ye neqşê xameya eşq. Bê neqşê te neqşê xame xam e. Bê namê te name natemam e. Belê. Serê nivîsê û serê mektûbê serê nameyê namê Allah. Mirov dest îşkî biket û mirov navê Xwedê neyne ew îş meqtû e û eczem e û ebter e û eqte e. Nexwe serê hemû nameya ewil mirov bêje Bismillahirrahmanirrahim. Lewa bê nameyî name natemam e wallah. Ey metle'ê husnê işqibazî. Ey ew kesê ku mezherê husnê ji bo aşiqa, metle'ê husnê ji bo aşiqa, mehbûbê heqîqî û mecazî, yê ku mehbûb yê ku tê hijêkirin heqîqî jî û mecazî jî her tu yî. Seydayê Cizîrî dibêje husnê hub anî wicûdê eşqa eslê alemê. Yanî metle'ê husnê tu yî, husn cem te ye. Piştî husn hebe evîndarî jî wê hebe, eşq jî wê hebe. Mehbûbê heqîqî û mecazî tu yî. Yanî eger mirov mecazen hiş hina bike, hiş tişkê bike jî netîce ew huba mirov digihê heqîqetê. Namê te ye lewhê nameya eşq. Navê te ye lewha mektûba evîndariyê. Ismê te ye neqşê xameya eşq. Dîsa ismê te ye neqşê qelema eşqê yanî qelema eşqê û evîndariyê bi ismê te radidirîne dinivîse. Bê nexşê te nexşê xame xam e. Eger nexşê te nebe nexşê qelemê xav e, xam e, sist e, nekirar e. Wê bifelişe. Bê namê te name natemam e. Eger navê te ji xwe bi serê namekê de neyê, mektûbkê de, nivîskê de, meqalekî de, ketkî de, wefkî de navê te neyê ji xwe ew tişt bi xwe natemam e, netemam e. Namê te ye Şahî Beytê Meqsûd, Fihristeyê Mukatebatê Mehmûd. Navê te Şahî Beytê de Meqsûd navê te ye. Şahî Beyt şair wextê Helbestkê dinivîsin beyta paşiyê dixemilînin hêz û quweta xwe têxin tê de jê re tê gotin şahîbeyt. Bêjin navê te şahîbeyta meqsedê ye ya meqsûdê tiştî mirov qesd bikin. Ji wê qesdê hemûçka navê te ya herî mirov bêhtir qesdê bike ew e. Fihriste mukatabat Mehmûd. Navê te Fihrist e. Fihrista tiştên hatîn nivîsandin û Mehmûd. Övülen, övülerek yazıldığı her bir şeyin fihristesi senin adındır. Fihrist Serê kitêba de mirov zane nava wê kitêbe de çi heye. Bi wê fihristê ka kî ji mijar heye Îca dibêje navê te bûye fihrista mukatebatê Mehmûd. Tiştê hemdê wan bê kirin ji nivîsandina navê te bûye fihrista wê meselê. Medmûnê muraselatê la reyb meşhûdê mukaşefatê Bil xeyb. Madmûnê tişta rîsalet, rîsalet tiştê ji pêxember re hatî ew ê ku la reybe, la reybe fîhî şek û şubhe di we de nînin. Madmûnê we muraselata hemîçka onların îhtîwa ettiği şey senin adındır. Meşhûdê mukaşefatê bilxeyb Şahidê mukaşefatê bilxeyb yanî nû ne li cem însana jî ne li cem xelqê jî dîsa tu qelbê mirov de şahid î. Mirov te dibîne mirov te hizir dike. Mehbûbê qulûbê men lehul qelb yê sahib idrak yê sahib idrak Qelbê we hişte dike. Qelban tu dikî li ba xwe ve celb. Manê qelb destê te de ne. Hilanîn danîna qelbê biyedihîl qulûb. Allahümme ya muqellibel qulûb sebbit qelbena ala dînike ve taatike em dixwînin ya. Ev e qelban tu dikî li ba xwe ve celb. Me'şuq tu yî bi fexr û nazî, aşiq tu yî lêkî bêniyazî. Me'şuq kesê ku xel hicr bikin, evîn hidda me'şuq mehbûb tu yî bi fexr, bi naz, bi izzet, bi şeref. Aşiq jî tu yî. Xweda hem meşûq e hem aşiq e. Lê belê lêkî bêniyazî îhtiyaciyeta te bi kesê nînin. Ev evîndarên dî îhtiyaciya wan bi mehbûbkê heye. Cemê evîndarên dinyayê, aşiqên dinyayê mehbûbikê wan heye, dildarikê wan heye. Ema tu ya Rabbî aşiq tu yî lêkî bêniyazî, niyazî te îhtiyaciya te bi kesê nînin. Mutleq tu mufîd û mustefadî. Bê şubhe murîd û hem murad î. Mutleqan tu hem mufîd î, feyde ji te tê dîtin, mustefad î tu feyde didî, mustefad î feyde ji te tê dîtin, kar ji te tê dîtin, bê şubhe murîd î hem murad î. Yê dixwazit tu yî. Emrê kun feyekun destê te de ye û her kes jî, her aşiq jî, her xweyî lib, xwedî qelb qesta te dikin. Tu muradî ji wan re. Tu murîdî li cem xwe, tu muradî ji wan kesên vê şeklî de. Nûrî tu di husnê rûyê dildar. Narî tu di qelbê aşiqê jar. Tu nûrî di rûyê evîndar dildara de me'şûqa de. Çimkî ew ruhnaya te dixweyê heta xelhijê dikin. Narî tu di qelbê aşiqê jar. Bije kesê ku aşiq e jî ew pêta ku qelba disoje hema her tu yî. Şem'î ne ji qismê nûr û narî. Tu findî lê tu ne agirî we qismê em dibînî ku agir û pêt. Şemsî ji eyan tu perde dayî. Tu rojî, hind rojê yî feqet ne li ber çavan î. Perdedarî di bin perdê de yî. Gencî tu di nêv tilismê alem kenzî Tu eyan ji ismê Adem. Tu xezîneyî di nêv tilisma Ademê te dî her xezînekê em ê li vê de bisekinin. Înşeallah vîdeokî dî de em ê dewam bikin çimkî em vê re nagihên ser gencî em sekinîn.